Di van çend mehê dawî de rewşa gelê me pir zehmet bûye. Bi sedema tunebûna kar û bihabûna kel û pelan û xwarinê û dermanan. Û bi taybetî ku meha Remezanê di vê sala ku miletê me bê elektrîk û kêmbûna avê û bihabûna benzînê. Dengê me bigihê miletê me nî derva wa rastî îro amir yanî roja înakê 200 wereqê kayê çawa wê roja xwe wê du yanî wê roja xwe bibihurêne ya yê du erbas bikê yanî alem dibê dolar dolar yanî yanî mixabin dolar yanî çawa niqetê dolar baba cana. Ismê ji xirata re xirat gelekî bihana zeyt em nema karin bikirin ew yanî birinc zeyt şekir mewadê temwînî bi şikil am gelekî bihana û alem nema karê xirat na ji xwe bikirê û dikanê me vala dibin roj roj ticarê mezin îstihkamê sûkê dikin û em em gelekî hêdkar dibin ji miletê xwe re û tê xirata bikirin. Bajarê Qamişlona ez niha hatim da xebera xwe bikirim. Rastî ez bêjim yanî wedayê me gelekî li vir zehmet e. Kehrebe nîne, av nîne. Dolar li ser kêfa xwe telabê te dikin. Û her kes vî tiştî zanî. Yanî rojekê tê binê 300 wereqê ye, rojekê tê binê 500 wereqê ye. Raşt e 500 wereqê de em herin xêra xwe bênin 500 têra 2 kîlo bacanê sor nake. Û pêdiviyên rojane û tunebûna derfetên kar ku bûye sedemek sereke ya awarbûna xortê me. Rastî rewşa Qamişlo îro vê dema niha em tê de gelekî zehmet e va bihabûna tişta û tiştê kêm yanî heta tiştê em dixwazin jî nînin yanî mesela ev dolar kete meseleyê de ewdayê Sûrî ewdayê Qamişlo bizzat yanî miletê feqîr ewdayê hemû aliyê ve hate hetmandin. Yani ne mesela kehrebê ne kehreba me weke avê he ji 24 saeta saeteke ya saet û nîveke rojê 24 saeta em kehrebê ya dibînî yani. Û rewşa me li vê derê Qamişlo ku rewşeke reş maşallah. Tu destê xwe deynê ser çi agira nayê kir yanî ne benzîn ne mazot ne mewadê xîzayî ne tişt. Destpêka wê de ev çimento ku biha kirina kîsê çimento li me kirine 1400. Aliyatê xwe çixulin, seyarê xwe çixulin, zarokê xwe çixulin, got devera nekin ji doran baz didin. Wilo bazda name jî heq em jî min baz din. Wallah ro robrî em dixwazin ku em ji ba hudûda bin devera ku av hava bê bixerin. Sewa em Urdun bê, Iraq bê, Sûrî bê, Lubnan bê, ku de bê, Tirkî bê em ê herin. Em ê bloka bin tekê. Dîsa halê me ne cîranê me ne, al û cîranê me ne, asarê me ne. Gelo ta kengî wê ev rewşa aborî xerab û zehmet wê berdewam bê li ser vî miletê xemgîn û perîşan. Candar Şernexî, Ark TV, Qamişlo.